Yeqûb Bersûm zêdetirî 40 salan e ku zimanê Suryanî hîn dike. Bi armanca parastina zimanê xwe yê dayikê û belavkirina wî di nav civak û nifşên siberojê de. Bersûm dibêje ku nebûna pênasîna fermî bi maf û zimanê Suryanî ji hêla hikûmetên Sûriyê yên li pey hev ve bûye sedema dijwarbûna fêrbûn û belavkirina ziman di nav gelê Suryanî de. Em zimanê xwe weke zimanê bav û kalên xwe diparêzin û em zarokên xwe fêrî wê dikin. Lê belê dema ku ziman bi fermî weke zimanekî netewî neyê naskirin, hînkirina ziman bi gelek zehmetiyan rûberû dimîne. Ji ber vê yekê em ji hikûmeta Sûriyeyê û heta ji welatê din ên Rojhilata Navîn weke Iraq û Başûrê Tirkiyeyê dixwazin ku zimanê Suryanî weke zimanekî netewî û fermî nas bikin ta ku ji bîr nebe. Sê partiyên Siryanî Aşûrî fermana sêzdan a ku ji aliyê serokê demkî yê Sûriyê ve hatiye derxistin û pênasînê bi mafên çandî û sivîl ên Kurdên Sûriyê dike weke gaveke erênî û giring bi nav kirin. Bersûm Yûsif, endamê Emîndariya Giştî ya Rêxistina Athûrî ya Demokrat, dibêje ku fermana sêzdan diviyabû ku pênasînê bi mafên netewî, siyasî û çandî yên Suryanan li Sûriyê mîna yên Kurdan di nav xwe de bigirta. Fermana sêzdehan kêmasî bû, ji ber ku mafên neteweyî, siyasî û sivîlên pêkhateyên dî di nav de miletê Suryan û Aşûrî jî tê de nehatibûn pênaskirin. Em hêvî dikin ku ev pirsgirêke di rojên pêş de bi rêya Encûmena Gel û komîteyên destûrî werin çareserkirin û mafê siyasî û neteweyî yên Suryan û Aşûriyan li gel zimanê Suryanî û cejnên me yên neteweyî werin pênaskirin li gel misogerkirina beşdariya Suryanan di hemî saziyên dewletê de. Li ser hejmara Suryanan li Sûriyê ti amarên fermî yên rast nîne. Lê texmînên nefermî nîşan didin ku hejmara wan di navbera 300 û 500 hezarî de ye. Serokê Partiya Yekîtiya Siryanî Senherîb Bersûm dibêje ku hikûmeta Sûriyê berseva daxwazên hêzên siyasî yên Suryanî ji bo derxistina biryareke taybet ku pênasînê bi mafên wan ên netewî bike ta niha nedaye û ev yek bi nerîna wî baweriya pêkhateyên din bi hikûmetê kêm dike. Wek hêzên siyasî yên Suryanî Aşûrî me daxwaz kir ku fermanek were derxistin ku pênasînê bi mafên me bike, lê hikûmeta Sûriyê bersiv nedaye. Vê yekê di navbera pêkhateyên din de bêbawerî bi hikûmeta Sûriyê çêkiriye û îro em hest dikin ku hikûmet ne bi awayekî wek hev li hemû pêkhateyên Sûriyê yên cuda dinêre. Berdevkê Komîteya Serokkomariya Sûriyê ji bo bicihanîna peymana 29ê Çileyê bi Hêzên Sûriya Demokrat re Ehmed El-Hîlalî ji Dengê Amerîkayê re derbarî daxwazên Suryanan da xuyanêkirin ku ew di çarçoveya yeknetewiyê de piştgiriyê didin mafên çandî yên hemû pêkhateyan û pênasîna bi mafên Suryanan bi lidarxistina civatên Encûmena Gel û destpêkirina danûstendina li ser destûra Sûriyê ve girê dide. El-Hîlalî her wiha dibêje ku Kurd piştî Ereban duyemîn netewa herî mezin li Sûriyê ne û fermana sêzdan gaveke bingehîn bû ji bo rakirina bandorên kiryarên necetperest ên rejîma Be'es ku li dijî Kurdan pêk anîbû. Îvan Hesîb, Dengê Amerîka, Qamişlo.